Îvar baş bîner têja bîneran xweş tivî ev deme û hemî demên hewa bi xêr û xweşî û şadî bin û ciwantirîn rêz û silavan ji bernameyê Îvara Badînan qebîl bikin. Bîneran hîvîdar in babetê ev roke jî cihê razemendiya hewa bit û hîn mifakê jê wergirin. Me babetê xwe yê ev roke terxan kir bi texa gencan ve û aye ew rêxrawên hikûmî û nehikûmî çawa kar dikin bo gencan yan jî bijin çend li hewara daxwaziyên gencan diçin yan jî gencên me yên nihe yê li vî serdemî çi daxwazî hene ji wan rêxirawan. Helbet bo şirovekirina vî babetî ku dê babetekî berfireh bit û hemî wekî dibêjin daxwaziyên gencan vegeritin. Hêvîdar im jî ew gencê her daxwaziyek jî hebit yan jî her rexneyek hebe pirsiyarek hebitin rasta xwe peywendî me ve bikit û Gel me vî babetî şirove kir gel her du mêvanêt me yê berêz û xweştivî Rêzdar Zekî Remezan Salih berpirsê Navenda Duhok ya Mekteba Rêxrawên Demokratî herwiha berêz Reqîb Mehmûd Serokê Rêxrawa Nûtir bo Teknolojiya û Vekolînan. Her du mêvanêt me evro mêvanêt Îvara Badînan in. Gelek bi xêr hatin bo Îvara Badînan kak Reqîb û kak Zekî. Zor spas. Zor spas. Gelek spas bo hatina we jî. Kak Zekî ji ber ku kak Reqîb dikeve destê min yê çepê ez vê wisa bêm. Îcazê bide min ez pirsyara ewilî ji kak Reqîb bikim. Kak Reqîb wekî wekî dibêjin karê te serokê rêxirawa nûtir bo teknolojiya vekolînan. Her rêxirawekê ku tê te damezrandin dibêjin armancek heye. Û divê tenê bigihete armanca xwe. Helbet jî me divê tin îro em bizantî vara Badînan de mebest ji damezrandina vê rêxirawê çi bî û armanca wê çi ye yanî bigihete çi armancekê. Wek te îşaret pê dayî bîtin her rêxirawekê yan heta bijîn ku kesan jî divêt armanca xwe hebîtin û bo wê armancê kar biketin. Ev rêxirawa em bêjin rêxirawa nûtir wek ku ji navê wê jî diyar bû teknolojiya vekolînan. Wekû desteka damezrîner jî rînştiya xarê û çendîn cara jî rînştiya xarê û me gelek bername jî danan û gelek bername şirove kirin û me daxwaza gelek hevalên dîtirê jî kir ku ji derveyî rêkxirawê jî pêşniyar û reyê wana jî me yê wergirtîn. Wekû xala em behs bikin ya armanca me 14 xala dan danayne. Hindek ji wana ku ew in em bişên Ev teknolojiya vêgavkê nav me de hatî yanî dergehê me qotan hatiye hatiye def me destîrîş me newergirtî jî em bişên wek ku erebî bijînê bi xwe terwîz dikin. Em bi xwe bi kar bînin ne dijî me bête bikarînan. Êk ji wan ev e. Yê dîtirê jî êk ji armancê dîtirê yê rêkxirawê gerek erdadê çî em bikeyne şirove bo wan wan xala jî gerek erdadê çî hindek dezgeha Heta fermangehên hikûmî jî dibînî karmendekî kompîterekî baş li ber bes yariyekî pê diketin, geymekî pê diketin. Dibîtin yariya komkanê geleka belav di nav wan de bo wê ye. Armanca me ew e. Armanca me armanca serekî ew e ku hişyarkirina hişyarkirina civakî yan hişyarkirina wan fermanbera ye ku dirist karînana vî amîretiya an vê teknolojiyayê ye. Ta ke ku li parêzgeha Dûkê ev rêxirawe? Dîf zanyariyê min wekû teknolojiya e bes wekû zanist a nêzîkî vê rêkxiraweka dîtirê jî heye bes behra didetin neku neku şiyana didetin yani şiyanê kesekî ye dê şiyanê dî pêş êxîtin bes giştî ne. Gele baş em çi nedef kak Zekî jî kak Zekî eke tu tarîfan pênasekî bû navenda Duhok ya Mekteba Rêxrawên Demokratî bikî Ku ew jî karê wê berfireh e û bo bînerê me jî bidî xuyakirin pitir yanî karê wê li ser çi rawestitin û terîfa wê bikî. Belê, careka dî spas bo bernameyê Êvara Badînan. Diyar e Navenda Duhok ya Mektebê Rêxrawên Demokratî yek ji organê giringên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan e. Rastewxo em ser bi Mekteba Rêxrawên Demokratî yên Yeketî Nîştîmanî Kurdistanî. Sinorê karkirina navenda me em şin bijîn ji Zaxo heta Qendîl ye. Me li Duhokê baregayê serekî navend e û li sinorê qeza jî me nûneratiye diheyn. Diyar e karê me yê serekî serperiştîkirin û û piştevanîkirina jimareka rêxirawan e ku ev ê di evroke li Kurdistanê kar dikin. Diyar e her rêxirak ji wan rêxirawan jî. Karê wan û û bernamê wan û amancê wan cuda ne ji rêkxirawên dî. Ji ber vê çendê jî me sîstemê karê xwe yê dabeş kirî li ser sê borda giştî wekû Mekteba Rêkxirawên Demokratî. Bordekî ji wan a taybet e bi rêkxirawên cemawerî ve ku xwînkaran û lawan in. Bordek taybet e bi rêkxirawên pîşeyî ku gelek rêkxiraw in. Parêzer in, mafperwer in, cotyar in, kirêkar in, pizîşk in, karmendên tenduristî ne wey li axirî mecmueka zor zor in. Ev rêkxirawê teyê dibêjin yê pîşeyî. Her bi heman reng bordekê jî de em kar ser rêkxirawên nahikumî û NGO jî dikein. Derbarê rêkxirawê dibêjin cemawerî Ku me du rêkxirawê serekiyê teyn, Komala Xwînkarên Kurdistanê me li sinorê navenda me du leqê teyn, Leqa Duhokê û Leqa Akrê. Bi nisbet Rêxirawa Azadî Lawan bi heman tişt me sê senterê teyn, du senter me yê teyn li sinorê navenda me, senterê Duhok û senterê Akrê. Evê rêxirawê li sinorê Orduga û Binkeyê teyn. Her wisa Komala Xwînkaran jî bêjîn komîte û kertê xwe yê teyn li sinorê qeza û Ordugayê Mazin û Nahiya. Ev her du rêkxirawê tenê rêkxirawên hizbî ne yê ser Yeketî Niştîmanî Kurdistan ve ne. Bes her karkirina wê di çarçovê wekî dibêjin xizmetkirina hewlatiyan de serdikenitin û te behsa du texakê te behsa genca jî kir yanî ku bo taybetî xwîndkara û lawan. Bes ji ber ku babetê me jî me taybet kiriye bi gencan em dê ser van vê evdiyê sekenin ka çend xizmeta wekî bijin xwîndkara hatiye kirin û ya lawan jî hatiye kirin. Belê. Bijin xizmetkirina wan cuda ye wan Derbarey wan her du rêxirayê min got wextê ez bêjim hizbî ne ne manayê ew çin karê rêxistina hizbî dikin. Belku du rêxirawan ser bi Yeketî Nîştîmanî Kurdistanê ve bes karê pîş yê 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 cemaweriyê xwe dikin. Her yekê di nav twêja xwe de. Komala xwînkaran di nav xwînkara de kar diketin. Her projeyekê hebît, her bernamekê hebîtin pêşkêş diket bo gişt xwînkaran bêyî ku mesela meselê aîdeolojiyan întîmaya siyasî berçav werbigirtin. Bi heman tişt Rêxirawa Azadî Lawan jî yanî bi vî rengî. Ewa girêdayî bi genca ve, bi taybet bi Rêxirawa Azadî Lawan ve. Em şên bêjin komala xwînkaran jî çunku xwînkar jî genc in rastî. Belê. Li sinorê nawenda me bi nisbet van herdu leqa û wan herdu senterê tenê. Bi zavê diketin zemîneyekê xweş bike, bi taybet Rêxirawa Azadî Lawan zemîneyekê xweş bike di bo hindê ku gencên me, lawên me li vê deverê xwe tê de bînin, hez û arezûyê xwe bi rêya Rêxirawa Azadî Lawan cêbecê bikin. Vêca di biwarê werzişî de bît, di biwarê meselê edebî de bît, di biwarê mosîqê de bît, di her biwarekê de bîtin ku girêdayî bi gencî ve. Bi heman tişt Komala Xwînkarên Kurdistanê jî xwe li kêşe û arîşên xwînkara dete yanî xwe lê dikete xwedan. Her wisa yanî hewl detin Komala Xwînkarên Kurdistanê ser astê Mekteba Sekretariyetê jî ku yanî beşdariyê di hindê de biketin dariştina sistemê xwendinê û ew kêşê evroke meselen di nav beşê di nav xwe de heyn an peywendiya xwendkarî li gel mamostayê a peywendiya xwendkarî li gel mal yanî bi şiklekê giştî karê van her du rêxirawan bi rengî ye. Belê. Bi me def kak Reqîb kak Reqîb te behsa babetekê yanî giring kir ku îro me pêwîstî pê heye hişyarkirina gencê me ye di çawatiya bikarînana teknolojiyê de ye. Ku gelek ji me wekî dibêjin ev teknolojî hate dest me de ku ne bêjin ji sen'ê me bî yan jî me dahênaye belku hazirî hat dest me de bikarîna nayê bi tenê dest me de ye û gelek cara jî em ê şaşî bi kar tînin. Hîn di vî warî de çi dike rêxirawa hewa çawa şêt hişyar bikitin yanî çi rêkekê hîn wan hişyar dikin. Piştî ku fermangeha rêkxirawên hikûmî hatiye danan ku destî me bijîn li heyva heşt hatiye wergirtin û heyva neh de me projeyek wergirtiye. Piştî vî projeyê me çend çalakî encam dayne. Bijîn seranserî parêzgeha Dihokê dê bêjim qezayê tu ve yanî me 16 çalakî kirîne. Ev çalakî tenê jî cora cor bûyne, xweşbextane yanî ev ev pişikdarî tê de kirî hem pitiriya wan em jî bêjin bît notir sedê genc bûyne. Çunku ev teknolojiya rastî tiştekê tiştekê niye. Ev çekê ev dan emir ve bîten zîbzî nawergirîtin. Ev ev tenê çawa têne em çawa seredeyî gelgen an çawa tiştî bû bêjin nîşa bidin. Ji her ji karê me em jî armancê me ew e ku em bişên ew ku bêjin helgirê teknolojiyayê dirist bikin. Ew ji dişverê dest pê kein ku ji gencî yan ji berî merhela gencatiyê jî bîtin. Bes ku mesela êk bişêt guherînê biketin û bişêt wergirîtin dê genc bîtin. Ber hindê jî em pitiriya Giringiyê deyne gencî û xweşbextane jî stafê me jî ku an bêjîn desteka damezrêner jî ya rêxirawan û tir hemî genc in. Û pitiriya wan jî eger du têne bin pitiriya wan jî ew in ew ê bawernamet diplomê pê helheyn her dîsan ser meselet kompûter û teknolojiyayê van tiştê tenê girêdayê teknolojiyayê ve. Hindek tiştê heye yani me bo bêjîn Em bişên hişyariya hişyar vî gencî hişyar bikin. Wextê da wextê meşnîka kofînet dîtîn û înternet hatîn me wan kofîneta ve bikar tîna. Gelek cara da çine hinek erda xudanê wana da gazindeyê ken. Da cihê CD romê vekeyt bi serketê cigareyê tê da tamrandîn dek şwana. Yani eva bijîn em vê Heweka niştîmanî bikin here çende vê gavkê jî ya ya berev baştirê ve jî çûyîn em û wî wextê jî da me ku wekû kes an wekû rojnamevanek me rapirsîn dikirin. Ka yanî nedizanî wî cihê bi kar bîn yanî wisa tesewir kir ku ev cihê bijîn xwe bikê cixarê? Ne ihtimala bizanîtin. Bes ew eyenî ne ku ev her bûyî ye an ev baştirê ev ne cihê cigarê ye cihê cigarê diyar e an jî da bêjte cigarê vêrê nekeşe qopkê xwe havêje tablîka cigara li wêrî ne bi wêrê bi kar tîne. Meselê teknolojiyayê vêtin em gelek lê hişyar bîn û vî wextê jî yanî hişyariyeke hişyarî me divêtin. Eger em çi nebîtin wekî bêjin eger da da tu xweş dizîkera parêzî vê tu xwe fêrkeyne diziya. Mexseda me li kîrê de ew dizîkerên têne di nav kompîterê me de ew dizîkerên ew ê ku zanyariyê me dizin. Bi wê rê bîtin em vî gencî fêrkeyne wê rê. Em nabêjin here xelkî bişerîne. Bes em wisa fêr kein ku nehêrîn xelkî bişerîtin. Û ez bêjim gelek caran name Facebookî û emaila û telefona me tên şilayet hinde kesa veyê twelê hatîn ku tiştê twa hatîne dizîn, dibît wênê wî û xêzana wî an mala wî an hesabatê wî yê hatîne dizîn. Belê, ekîd bêjin xelet karînana teknolojiyayê Ku ji encamê wî jî bi te têkdana jiyana hindek kesan û hindek xêzana. Em çend dev Kak Zekî jî dîsa dê zivirin em dîsa vê babetê temam bikin. Kak Reqîb, Kak Zekî dev bi canabê te kî genc e? Genc tenê ew in mikin bijin meselan ew ên hêjta qutabî yan jî ew ê xwîndkar in yan jî temenek heye bo gencî ku ew ê dibêjin genc. Belê, diyar e ev e pirsiyarek e û bersiva wê jî cedeleka dîr û dirêj a tê de heye. Aya genc, ew genc e heker em te bijin ji aliyê fizyolojî ve yanî heykelî û cismê wî û emrê wî yanî merheleka emrî ew genc e yan em berxwedayîna gencî bîrkirdina wî yanî îhtîmala hey ez xwe heker tu pirsiyarê ji min bikey bi qenaeta min a şexsî Ez bi canibê duê seht keme gencî. Mesela bîrkirinê û fikra wî û hizra wî û bîr û boçûnê wî. Çiko îhtîmala kesekê hebîtin emrê wî yanî 20 sala jî dabîtin bes bîrkirineka ya kabrayekî pîr hebîtin. Berovajî jî tu sehkê îhtîmala hey kabrayekî temenê wî çêbîte 60 sal û 70 sale bes bîrkirina wî bîrkirineka gencane ya serdeme ya serdema ya terhê wî Terhê gencane ye yanî fikra wî, eqlê wî, hizra wî ya genca ye. Belê. Di derfetê dî min ez peywendî wergirim demeke ser hêla telefonê ez ê me defte ve kak Zekî. Kak Hindirîn kerem ke. Belê êvara we bi xweşî bît û bi şadî bîtin jî. Îvar baş dengê te gelek kêm e kak Hindirîn. Bawer bikin dengê we xweş tê min vêca ez nizanim eger hêla kontrolê baştir dengê te xwe zî tendurist Nûke baştir e kerem ke Dengê te xweş e têtin çend çi kêşe arêşe me nîne ne Dirist e kerem ke. Belê ez xêratina wan her demê vanê te parêz dikim bi rastî jî babetê we ser du teweran e. Ez dixwazim tewerê yekem baştir rengtir bibîtin ku te em bişên kanê çend pisyareka anku çend daxuyaniyeka bideyne wan her du mêvanê barêk jî bi rastî jî ger em bêjin zanista serdemiyane ye û teknolojiya em bêjin serdemî nû bi rastî jî û sebaret ew mêvanê berêz jî bi rastî ev ê em bêjin yê yekemê bi hêla tevê ya rastê jî biborin jî bar bikin navê wî jî heger baş divêt xuya bike ta bizanî jî navê berêzî jî bêjin bi rastî jî. Belê kak Reqîb ev ê alê min e kak Zekî Rexîdî ye. Belê, bi xêratina wan her du mêvanên berêz dikim bi rastî jî Gelek spas. wana şa baştir mêvandarî ew ku programê ye baştir bi rêk û pêk û bi germ û bi rastî bi dûş yanî em bêjin bi dûşeka baştir tête pêşçav û berê wan jî bi rastî jî giring in cihê xwe girtîne jî em spasiya wan dikin cihê rêzê jî te bi rastî jî. Belê kak Hindirîn pirsiyara xwe araste bike da dem jî bo me bimînit bo te jî. Belê xanim belê ke ez weko Kesekî hewlatî li bajarê Duhokê jiyanê deme serî li ser em bêjin teknolojiya anku berêzê jî îşaret pê dayî li ser demiyane genc û em bêjin mirovê bêjin serxwe îxtiyar anku serxwe belê bi rastî jî cîhan û em bêjin bi giştî Kurdistan jî bi taybetî jî bêjin Bi lez û bez di goran kariyê de me bivê nevê îro yanî her tişt tê guherîn bi rastî jî. Yanî heger em em beriya çend sala berawir bikin û niha jî em berawir bikin bi rastî cewaziyek heye di navbera gencî jî de bi rastî jî û ev kesê bêjin îxtiyar bi rastî jî. Belê em hêvî dikin ku bikarin baştir Kesanê evê genc, me genc hene pispor in. Bawer bike pisporan şareza ne di biwarê zanistê de, di biwarê teknolojiyê de, bi warê her tiştekî dîtin. Me ev kesane jî em jî ke wek pêtatî ne yê ke wan rêbaza wan kesane ew kesê îxtiyar em bi rastî jî li ber destê wan em hatîne perwerdekirin. Em em bi bi keda wan jî divê em înkar nekin belê Belê. îro em bêjin Kurdistan betele yanî bi lez Baş e û kak bez di Hindirîn. Kak gorankarî de Hindirîn belê. zor spas bû cenabê te dest xweş peyama te geş zor spas bû te. Kak Zekî eger tu berdamî bidî bû ku cenabê te gel hindiye genç ew e yê ku hizir û bîrê wî genc biten. Lê hindek wisa dibînin bi temenî yanî yan jî ev ê kesê li ser xwe bit hêjta hêza wî ma bitin ew genc e. Min gote te qenaeta min a şexsî yanî genç eqlê wî û bîrkirina û ew jî rast e mesele jiyanê û serxwebûnê û taqeta cismanî jî ew jî tesîra xwe hey. Bes wextê em behsî Kartêkirina gencî li ser her civakekî dikeyn, em behsî kartêkirina ezalata û cismî nakeyn, em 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 di behsî kartêkirina eqlî û hizrê em dikeyn. Baş e eger ser hizr û bîra gencatî biten. Belê temen jî cudahiyekî tê xetê. Bo nimûne keke êk 20 salî û 40 salî li hizr û bîra bi êk bin, belê daxwaziyê wan belkî êk nebin. Tu zanî Ji ber ber temenê wan cuda ye yan tu wisa jî hizir nakî. Tu zanî çawa ye yanî daimen yanî mirov kî mirovî yanî têxte ser rêka dirist mêşkê mirovî û efkarê mirovî ye. Wê yan ne yanî heger ew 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 hizira di mêşkê mirovî de ew ew dîtina mirovî bo dinya bînîna evroke ya ya me behsî teknolojî û ewêdiyê kir ya ya vî serdemî heger ew li mêşkê mirovî de nebitin îhtîmale cismê mirovî jî yanî yanî han nadetin bo karê ku xizmeta gencî û ewêdî bikin. Ji ber vê çendê yanî ez ez dibînim yanî pisyareka heye aya Yanî hizir pêşiya yanî made ye an made pêşiya ye ya ya hizirê ye. Vêca ez qenaeta min ew e yanî heger mişkê mirovî mişkekê saxlem bîtin, mişkê mirovî mişkekê gencane bitin, dê cismê mirovî jî û taqatê cismaniyê mirovî jî dê berev bijin aqarekê dirist betin ku xizmeta komalgehê biketin. Baş e kîş mêşk gencane ye. Ew mêşkê ku berdewamkar biket her karekê yan jî bîrkirina wî bi serdemiyane bit gencane ye. Ez pezira me çika mirovî mêşkê hey û eqlê hey. Ev mêşke mirov ê bi kar bînîtin bo xizmeta beşeriyetê yanî ew mêşkê dahênan tê de nebitin, îbdah tê de nebitin dê newe yanî xumolek, cimodek dê keftê komalge îstîfadeyê jê naketin. Ji ber vê çendê yanî xwe guncandin gel gel teknolojiya serdem gel pêşkeftina bi lez eva eva li dinyayê nûke tête bi kar înan wekî wî biraderê jî behs jê kirî kay Kendêrînî. Tu heger mêşkê xwe li gel vê va gorankariya te bi lez bijî neguncînî û neguhorî mana wê tu dê dê mînî dê mînî bi rê ve xel dê xel xel dê berî ka te raketin. Kak Hendirînî îşare bi tiştek dî jî kir ku em perwerdeyê destî wan îxtiyaran in. Bêje ez nizanim yanî mesela kesê em dest perwerde destê wan pîran in. Eger em gileya jî bikin yan jî ew em şaşiyek me hebit yan rastiyek hebitin gelo yanî her meş wan bab û kala xwe girtine meş îxtiyarê xwe wergirtine? Xwe dizanî ço ye ev yanî tiştekî gelek siruştî ye sunetel heyat e yanî cîl dê to cîl dê çîtin û jiyan jî yanî hosa dê ya mutekamil bitin dê berev pê çîtin heker ez mifayîş te werbîrim û tu mifayîş kak reqîbî werbîrî. Şert nî yanî ew perwerde bid me wergirtibitin. Axir tu zanî ço ye. Perwerde ji tê te guherîn yanî ew kesa xwe diguherîne te. Bêguman çunku dinya tê te guhertin. Barudox têne guhertin. Pêdawîstiyê di jiyanê têne guhertin yanî ez ê bo te yek nimûne bêjim. Yan şêm bi rengekî dibêjim ev ro xoşbextana gencê me yê vê gavkê heker em barawird bikin gel gencê berî nûke şansakê baş yê heyî çiku gencatiya xwe yê li ser demekî diborîn tin mustezematê di jiyanê yê baş yê li ber dest yê heyîn. Bes aya yanî bikarînana van vê teknolojiya hanê van pêdawîstiyê di jiyanê yê pêşkeftî van asankariyê ku ev roke bo bo me yanî hatine Berdestê me em bi rengekî wisa bi kar bînin ku xizmeta komalgehê xwe û mujtemehê xwe bi kar tînin an bero berî va jî bero va jî vê çendê. Me bi xwe li gel rêxirawa Noter projeyek hebû me bi xwe beşdarî gel wana kir. Carekê li semînarek min bi wana pêşkêş kir. Yanî ev teknolojiya hanê aya bi çi aqarekî tête bi kar înan. Vê dirkê mujtemehê di me de me di xîlalî danûstandinê li gel van biraderê di beşdarî tê de kî me bere xwe dayê û gelek cara em mîdyayê jî em ê dibînîn yanî bi xirab kar înana vê teknolojiya henê yê bûye egerê dirustbûna kêşê di gelek gelek mezin. Yanî me gelek cara gulê bûyî sera mesajeka ya ya telefonê yanî eger ji te wê radê xelkê hatiye kuştin. Belê bes derfetê de min peywendiyê dî me hey. Kak Nûrî li gel me? Kak Nûrî? Belê bedaxewa gel me nema Kak Nûrî. Hêvîdarim dubare peywendî me vekî ji ber ku me gel hêla ser hêla telefonê jî. Belê Kak Zekî. Vêca yanî ez xwe dibêjim ev derfetek gelek baş e bo gencê me ev rûke şansakê baş yê hatî jiyan bo wan a bi sanahî ketî. Pêtivî ye yanî ew jî bi rastî yanî evê derfeta hanê yanî Îstîxlal ken bi hundê her xwe bi xwe weko weko gencek îstîfade ji vê teknolojiya hanê bikin û xwe pêş bêxin. Her wisa weko weko beşekê ji vî miletî jî ye. Em ev rûke hêjta gelek gelek pêngav me yê dimayîn em gehînê ev rûke baş nêzîktirîn rêk e yanî em em daxwaziyê xwe xwe bideyne niyasîn bi xelkê dîtir yanî tu dizanî ev rûke Rolê torê komelayetiyê înternetê mesela Facebookê, Twitterê evê dîtirin çend tesîra xwe heye. Heger bêto em em canî bi kar bînîn em em wekû kes jî dê îstîfadeyê gelek gelek mezin jê keyn û wekû milet jî dê îstîfadeyekî gelek gelek baş bîn. Pêça wana vê jî berova jî vê jî bi rastî Wekî me dîtî gelek caran hindek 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 karesat yê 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 mesawî yê dirust bûn li vê dirikî yanî. Zor baş e. Kak Barzan li gel me. Fermo Kak Barzan. Kak Barzan li gel me. Kak Barzan jî digel me nema. Kak Saman. Fermo Kak Saman. Alo. Kerem ke. Selam bira baş im. Ser çava. Xêret me hatin mêvanê te zor zor berêz dikim. Gelek spas. Tu xweşhal bûyî mêvan derî wa û bernamê te. Belê zor spas xweşhaltirîn. Kerem ke. Kirin bes bi serekê xwişka sax. Fermo. Selam bi her du berêza. Ewe çend salî min boyî bête hergitim destê zarokî de. Çendî heta çendê baş e, vê gava min berê xwe daniye zarokê 10 salî min boyîleka diletî de. Erê çende baş e an jî xirab e. Belê. Û spasiya we dikim. Zor spas bo cenabê te jî dest xweş kak Saman. Kak Nûrî dubare peywendî me vekir. Fermo kak Nûrî. Alo merhaba. Merhaba serçava. بس من پرسیارێک هەبوو. Kerem ke. بەرنامجی ئێستا چییە؟ Ez bar kim bêhnekê guh xwe bidê yanî heta em minaqeşe bikin paşî peywendî me veke kak Nûrî. Me li bernameyê me li ser gencan e, ser çawetiya bikarîna teknolojiye, ser daxwaziyên gencan, çi xizmetek bo gencan bête kirin. Giştî yanî babetê me bi gencan ve girêdaye kak Nûrî. Hêvîdar im temaşeyê televîzyonê bikî bo deh deqaka paşî beşdar bît gel me û em dê cenabê te daxilî bernameyê kin û em memnûn în. Belê kak Belê ez barim peywendiyek dî me hê paşê em tên kak Reqîb bibûre. Kak Eger Veger Kak Veger fermo. Şev baş çawa yî baş î? Şev baş ser çava. Gelek spas belê Veger gelo ye. Xoşhal în ser çava. Gelek gelek spas ez bi xêr hatina mêvanê te dikim. Her sax bî. Spas memnûn. Belê eger em berê xwe bidin genc bijîn bi her birek ez ê xwe ve bijîn kic bidin kor bidin bijîn mezintirîn hêza gelekî tîne hejmartin ku ve bijîn şiyan û hizrên xwe çên mije xwe welatiya pir bikin lê bijîn ev çende jî bijîn retma cekê dê xwe girêtê ku bi çil bêt ku bijîn giringî û pêtedan û gencan vêtedan û rê û vêtexweşkirin hemberî hez û arezû û behreyên wan e. Bes lêrê ez pisyara giştî her du mêvanê te bikim. Fermo. Belê eger em berê xwe bidin nê heton çe bû ew cihê berpirs bêjin bo çî ew çende ji serê gencî neyna der ku zira ji derveyê welat nekin em berê xwe bidin bara pirê ji wan re bijîn ku qesta ji derve kin ev eger çi ne bijîn ku ew ji me pêşkeftî din em jî bêjin ji layê teknolojî ve me ji pêşkeftin înin la hêvîdarim bersivan bête dan. Herî me vebû şeva bixwî wext xwest. Zor spas kak Nûrî dest xweş bo beşdariya te. Eger em biçine berev navbirekê piştî vê navbirê dê bersiva van bîneran dîn û dê berdamî din îvara badînan kerem ken bîneran. Raporta hevalên Badînan Sat di panoramayeka taybet de. Bernamê bî raport. Hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêş kirin. ئەمە دوا جارە بابە گیان. ئێمە پێک هاتین ئەمە پێکێکەوە بڕۆین. ئەلۆ. Hunerê hefteyê li Kurdistanê gihiştiye çi ast? Karên sînemakarên Kurd li çi ast in? Bername Balans. Her du heftiyan carekê dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Dubarekirina bîrhatinan piştî borîna demekê dirêj. Dubarekirina bîrhatinên xweş û nexweşên du hevjînan. Bernamê bîrhatin her du heftiyan carekê dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Dubare silav bîner têja xweştivî îvara beynan gel hewa berdewam e û kak Zîrek ez barim gel me ser hêla telefonê kerem ke kak Zîrek. Babê Zîrekî bibure babê Zîrekî kerem ke. Daxwaza lêbûnî ji babê Zîrekê dikim kak Selam fermo. Kak Selam. Belê. Kerem ke. Merheba. Merheba serçava. Û êvara we baş û xêrhatina xet û berê şo bikeyn. Gelek spas. Cenabê Kak Vexîdî û Kak Zekî. Gelek spas. Ez çende wala bernameyê hewe gelek gelekî xweş e. Ser genca û ser teknolojiya nûke. Belê. Bi xwedê ev teknolojiya wê mutetawir nûke hotî kevte destê va genca heyf û mixabin ev genca bi xwe bi kar nayînin. Û mirov nizanin ku dê bo genca çi ken. Erê genc ku bi ku çi nakin. Ez ku bi re'ya min eve ye. Her du miloyê genca ji xwe re şîn neve dike şûlê şûlê we genca dikin. Erê ma ev genca bi çi hoyê kariya dey bo bi xwe jî nakin. No berê xwe dene xwe ma îllox yanî dixwazin ji hikûmetê re bin. Ev gencê çile medresê bi xwe dê naxîn yê pîvê qûpê de. Heta 77 nîvekî şevê dikevtine ser vo înterneta û wêdiya Facebooka xwe dê naxîn ji pê de saet 11 şev re dibin. Dey welat xwe jî weritandin, no jî xwe weritand. Xwe quweta we ca kete ser milê qûpkeyî û medresa. Vêca min nixwende bû genco çi kes, genc jî bi xwe çi nakin û her çend vêca ku re'ya heti seyda çi hewl we re'ya bi xwe eve bû. Heke genc xwe hoyî xwe nekin kes me jî genco naketin. Û genc qes na degoz no jî dikin. Heke bi xwe şû kin, keyfa me hemî ji ku dihêtin û û di miletê xwe jî rêz nakin, di xwe jî rêz nakin. Bes heyf û mixabin. Belê. Belê kak Selam. Zor spas bo peywendiya te dest xoş peyama te gehişt. Kak Şîrwan gel me fermû. Kak Şîrwan. Alo çawanî baş î? Serçava zor spas. Dest xweşiyê li te û bernameyê te tên û xêrhatina mêvanê te tên. Gelek spas berêzî. Walla me çi pêşniyar nînin bes ya me bi xêrhatine. Belê zor spas. Bes me pêşniyarek hebû me diya Bo me midîr belediyê Sêmêlê mêhvan ken. Kî? Ji Sêmêlê? Kak Şêrwan te Belê ez barim devera Sêmêlê bi behr nebiye ji îvara Badînan, ji senterê gencan bigire, ji qeymeqamî, ji hemî ew kesên ku Laynê peywendîdar hindî meşiyayî me yê mêvan kirî û em dê hewl din berdewam jî ji wê deverê mêvan bikîn û ser çava kak Şêrwan. Belê kak Xelîlî dê wergirim ez barim ev rûke min nagehin dê ew dî bikin bersiva wan bidîn. Kak Xelîl kerem ke. Selam aleykum. Selam ser çava. Bi xêratina her du mêvan ez zor zor berêz dikem. Gelek spas. Rastî bernamekê cê xwe daye û taybet ev şeve ser gencan. Belê. Berî Selam Omîdî peywendiyê ket niyeta min jî her rayewî ye û her axivina min jî axivnayî ye. Pirsiyara min jî ya kak Selam Omîdî ye berî vê gavê berî du peywendiya gotî genc yê li ser Facebook heta saet Sê hindek mîn heta çarê jî nanibin. Lê du saetan nibin piştî yê taetan jî nabin bi qutabxanê yanî ders û ev tişte neman yanî eve eve ya mişe ye jî bo ev piseran bi her du berêza erê dê çi hebîn bo vê çendê û ev gence vê çendê vebin bîçek. Belê. Û zor spas ya dikem bira. Zor spas bo te ji kak Xelîl dest xweş. Zor spas ger me peywendî nebin da bersiva wan bidîn. Zor baş e. Kak Reqîb kak Samanî pirsiyarek arastê cenabê te dikir dibêje te ne emrê wî kesî çend bitin ê teknolojiya bi kar tîn wekî gotî ne bes deh salî bawer bike biçîkê sî salî jî zanidin yanî mobaylê nûke vekit û biçite ser wêne û yan jî heta yanî zor seyr e. Gelek mezina jî baştir. Yanî zîka jî fêr be ji ber ku ew sîdekî vale ye hema tişt yanî xez nediketin bes tiştê xeter ne yan metirsî em jê ditirsin ew e ku gele berdewam yanî bi çîkek mînî te ser ji înternetê çi bi cebreka mobaylê bit yan jî laptop û her rêkekê bit Facebook û. Mesela jiyê wî yan emrê zarokî an ji kengî dest pê biketin. Gelek mewqeê ten sayît wekî Googleê bi xwe wekî Facebookê bi xwe ji 13 salî wê ve şinîka rêkê didetê bi xwe accounta çêketin nav şirîkê de nav emailê wan jî bin an jî accounta timelineê Facebookê bîtin. Bes reya min a şexsî çünkü em civîn em li Iraqê û Kurdistanê û em li Rojhilata Navîn û ez gelwêrên ji me bara pitir her wextekê Zarokî dest havêtê viya kar bînîtin, wekî berî nûkete îşaret pê didayî, eger sê salî bîtan, sê salî jî kêmtir bîtin bila rêkê lê neyê lê neyête girtin. Û Rê lê neyête girtin bi kar bîntin? Bila bi kar bînîtin. Reya min a şexsî ev e. Ji bilî ku me berî nûke gotî 13 salî ev ê dîtirê rêkê şinîka rêkê didenê. Boçî? Çunku ew amîret an ew tişt bo nimûne te behsê mobaylê kir, mobayl an laptop an tablet wekî vê gavkê dilberî tiştekî mezin bît paşînekê. Yani gelek cara vê gavkê em hindek edat bînî yê dibêjin heme hindek tişt metin bo nimûne ji milyon hasîbeyê tên dibêjin ev e bîtin projeyê xwîndkarê wan ne yê amadeyê yan jî berî amadeyê jî. Ev ji ber çi çimkû biçîkatiyê di nav teknolojiyayê de yê rabû. Berî nûke bo me bi xwe tiştekî tiştekî yê namo bû xerîb bû. Eger em em zivrîn berî çendê wextî de noto êkê û duê û siyê wê ve an piçekî hêlvetirê jî modêl ew bû debancek an du tanşte mirovî bane. Bêgavkê mobayîlek an du pitir û sîmkartekî du û sê pitir jî û vê hêşta baştir jî gele hatî ya bû eger mobayîla te jî entrê ser nebîtin qîmeta wê jî nîne. Eva henê welê diketin ku em Vê vê tiştê hatî wekî berî nû kejî me amaje pê day dergeh ne qutayê hatî vî cid bila em dirist bi kar bînîn bo wêrê jîk zarok jê bê behr nebîtin. Nebîte tiştekê wisa sehmekê bo zarokê çêkey. Bes zarokê nûke yê pê ve gelekê alûde bî yanî wekî bêjin Ez da tiştekî bêjim. Belê. Eva dîtirê ye ser deybabat min dîtin. Êk çavdêriya wî Çavdêriya wî ya duwê rêkxistina demê wî zarokî ye. Yani ne hema wekî kak Selamî jî amaje pê gerî heta nîv şevê ser Facebookî bîtin. Vêtin vêtin demê wî bû bû dirist ketin. Yekem tişt zarokî an jî xwendkarî xwendina wî ye. Duwem tişt hereka wî ye. Sêyem tişt bila teknolojiya bîtin. Bes bes ji ne te mehrûm kirin. Bila vê bîtin ev her sê tiştê tenê bes çavdêriya deybaba geleka giring e bo bo vî zarokî. Çi wext e, kengî ye û çi te dikîve da. Yani bîtin Bes heta tu bi wextî jî deynî kak Reqîb ez bar kim me hemiya ev kêşeyê hey her zarok mihawile dike bi rêkek dî biçite ser Facebookê yan nêtê yan kîkê û yan Instagram bi ca enwa derketî her rojê tiştekî tê te 1600 saytên komelatiyê te. Ev tu nizanî çawa yanî kontrol kî meger tu cihazê nêtê li gel xwe rakî yan tu bitemirînî yan tu ji malê vekî heta zarokê xwe jî dîr dixî. Zanîn vêca eva henê te îxtisasê êkî ku yê çalakvanekî an bijîn civakî bîten. Di ke di çawa demê wî bo terxan ke di kengî ji xew re bî di kengî de nivandin ehtimal hinde cara em seyt kenê hindek zincîra em hindek tişt baş bi xwe jê wegirîn. Wextekî destnîşankî hevca kanê temenê wî çend e Bo nimûne saet neh deh xilas bibite qanûn. Wextî ku saet neh vê çi dibin vîtin, saet deh vê çi dibin vîtin. Dîf emrî ye yanî hey jî ehtimala heta saet 12 jî. Hey jî mezela xwe nanivitin. Tu dibêjî here bibe bes nanivitin. Bijne te va henê va bo me zivrîtin bo day baba zivrîtin ku em neşçayne wê wextê wextê xwe terxan keyn an wextê xwe rêk bixîn heta em biçin wextê wî rêk bixîn. Divêtin em pêdaçûnekê xwe jî da bikin. Yanî eger em şiwan nebîn ew ê wextê xwe rêk têxin. Vê tam wextê xwe jî rêk bixîm jî eve demê min wisa ew jî di çav mirovî ketin. Bes caraka dî ez bêjim bo kak Selamî jî kak Samanê jî yanî çi bila şwêrê netirse. Ku heta çi wext mîn te ser ser Facebookî yan jî xeyrê Facebookî. Bes şwêrê tirsin ku wextê wî ne ew dem bîtin yê bo yê terxankirî bîtin bo bo vê teknolojiyayê bo wî demî. Bo nimûne eger ez monetî bin Îmtîhan bin bijîn ew şinîka bêtin heta saet du sê şevê ser Facebookê bîtin eva xirab e. Ev ez bêjim ez gel wêrê nînim ku Facebook an teknolojiya wê gavkê defter reqem êk bîtin. Her çende baştir ew e ku me teknolojiya jî bi xwe bikarîna ba bo rika bo haba bikarînan ku me îmtîhanê xwe pê kiribana her çi nebîtin ser tabletekê yan ser mobaylekê îmtîhanê me serbana an her çi abaya Babetê me yê xwendinê serbane bes ji tam negihiştine wê hedê. Her çende hindek hindekê bi kar tînî jî anî çin bes ev xwe dersa kompîterî an ev dersa teknolojiyê wekî ka çawa wextekî de werziş an xeyrê werziş derseka ya havêtî bû an ya lawekî bû nûke jî gelek erda gelek xwendingeha ev dersa kompîterî ya boya ya lawekî yanî giringî pê nade dan giringî pê nade dan û reya min xwe ew e baştir ew e hemî tişta ew e ku zarokê hey li mala xwe de 24 saeta kar tînitin ders kompîter bi kar tînitin û dersa kompîter dernaçit yanî ku nizanitin ev e bû çi bi kar hatiye xwendin nîne. Ne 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 mesela torê de ye. Çünkü ew torê de ew ew zarok yê vê gavkê Windowsê pêşkeftî bi kar tînitin Windows 7 û 8 8 point 1 li xwendingehê Windows XP nîşad den. Ev e jî kêşeyeke. Te menhec kevne. Belê. Ev e kêşeyeke kevne. 2007 2010 vê gavkê 2013 û Office Onlineê hatî. Ev ser internetê yanî ji 2013 jî pê helter hêjta xwendingehê me 2003 nîşa xwînkarê me Baş e diçime devka Zekî bizanim ew çi dibêjî bo van wekî bînarê bijên mudaxale kirîn komenta te bo wan çi heye û taybetî jî ew kak veger bi ez bêjim botî boçî niha gencên weke qesta ji derveyî welatî dikitin û te berî niha jî îşareta me dikir ku gencên nû hene wekî berê ye ku hemî şekil ber destî wî amade yên hazir e. Baş e ev hemî amadeyî û hazireyî li ber destî wî heye ji teknolojiya bigire ji mal û hal û yanî elhemdullah gele baş e yanî halê yekê zorbeyî baştir e ji ku yên bijin zorê yê xerab hebeten. Bes pirsyar ê di vê rê de ew e bo çî gencê me bêzar e û qesta xwe re ji biketen? Tabii çûna ji derve eger em bên berawird bikin gel salê nota û evroke ferqiye gelek mezin a çêbûy. Li dîf amarê ku min carekê cihekî bi dest min keftî nûke bijîn hicreka berovajî ya ya li Kurdistanê dest pê kiriye. Kes xelet nebim sala par de gomika İbrahim Xelîl de Yanî çendîn xêzanî ji derve ku veve çend salê jîn li wê dirkê yê berev Kurdistanê hatîn û biryara xwe dayî bi êkcarî li Kurdistanê akincî bin. Mebesta min ji vê çendê ew e yanî em yanî heker nav her komalgehekê de te kêşeyek hebîtin an te diyardeyek hebîtin tu nayê sehkeye encamê diyardê ku diyarde eve ye û encamê eve ye çûna ji derve heyî tu vê til egera bigeriyê yanî. Eger em bîn sehkênê îhtîmal e salet nota de eger barabtir egerê aborî bû nebûna karî bû ey tir ji ber vê çendê gencê me an xelkê me bi şiklekê giştî ne bes genc hewl dan yanî her kesekê derfetek bo hat çû ji derve yanî. Û heta tu yê nahiyê jî de tu wan sala jî de heker tu bêyî canibê îcabî tu sehkeyê yê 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 erênî sehkeyê tu yê fetrê da hecre ez dibêjim gelek xizmeta mujtemehê me ya kirî yanî çendîn aîle ji derve hûn heker her aîlekê ji wan a meselen heyvane sed dolar bo kes û karê dixwe li vêrê Firê kiribane û firê jî dikirin. Piçekî ji barê we aborî baştir lê dikir. Eger em bên ev rûke ew ew diyarda çûna ji derve gencan berard dikin gel salê nota îhtîmale egerê çûna ji derve ferq bitin ji gel. Wekî me behs jê kirî wekî me behs jê kirî yanî Daymen însanê tomoh jî sehdketê gelek care dê me gulê bitin dewleteka Ewropî êkî xwe çû dibayî da havêt. Sehkeriyê hemî mustelzematê di jiyana wî yê di bo hatine dabînkirin çi nemaye îhtîmale bîre li tiştekî dî dire kiriye. Ez nabêjim mujtemeyê me wisa ye boya Şama Şerîf û welê hatî nexêr. Bes îhtîmale meselen êk ji van esbaba bitin yanî mesela nebûna derfetê di karî Fursetê di karî û evê tenê eve jî îhtîmale yekî ji egera bitin. Bes li gel hindê jî ev diyar de henê ta radekê baş baş ya kêm bûyî. Ji ber çi kêm bûye? Çiko yanî vekirina dergehê me yanî yê di sinorî li van dewleta û bi sanehîkirina wergirtina vîzê û yanî xwe xwe ji gozeraniya evroke ta radekî meselen ser barê aboriyê me hemiya dahatî Di serkeyê bi sanehî tu tu şî sefera Tirkiyeyê keyfetirekê li wêrê bî bidizivire an her dewleteka hîtir. Çûna ji derve faydê xwe jî kê teyn hek yanî îhtîmale tu biçî seqafet û adat û teqalîd û têgihiştina wî xelkî jî tu bînî meselen meselê demokrasiyetên meselê teknolojiyê bi evan tişt henê tu şî îstîfadeyê jê bike yanî ez xwe bi qenaeta min çûna ji derve hind gelek yanî wekî berîkê nemaye ya berev kêmiyê kêmtir bûye. Kêmtir a lê hatiye belê. Xalek dît min divêt ez behs jê bikim bi rastî ku şansê mujtemeyê me ye ew jî şansekê baş e bo me. Eger em berawird bikin gel mujtemeyê di xerbî ew ê tir mujtemeyê me mujtemeyekê genc e. Yanî pitir ji 70 sedê Genc in. Genc in yanî mujtemeyê me. Ev jî yanî hêzeka mezin e bo me eger hikûmeta me dî planeka ya darêjtî û yanî xwendineka ya bijîn waqi'yane bo hizra gencî bo eqlê gencê vê gavkê biketin dişêt îstîfadeka gelek gelek mezin jê biketin. Ez bawer im xelkê dîtir hesîdiyê mujtemeyê me de hukmê yanî yasaya tehdîda neselê li van welatê tenê di sekê ev mujtemeye hêdî hêdî berev pîriyatiyê çî belku mujtemeyê me taqika zora beşeriyatê de hey eger bêto hikmeta me planeka rêkûpêk hebitin. Em şên îstîfadekî gelek gelek baş ji hêza vî gencî bikeyn. Baş e bê gencê me daymen eger tu pirsiyarê jî bikî gazinde hene. Û eger em behs dikin bêjin hemî şekil ber destê wan e. Baş e boçî genc gazinda diket yanî. Yan gencek heta berê spêdê li ser Facebookê helbet ji waqeekê direbitin xwe bi Facebookê ve girê didin. Heger wî xewn hebin yan jî wî ew xewnê wî bi cih bên ez Bawer nakim her gencekî bivêtin wextê xwe hemî li ser Facebookekê birêve be yan jî ser înternetê. Tu çi dibêjî yanî? Ez xwe tu zanî pêçewan e ez bêjim. Boçî em em mesela layekê dî ve nesekeyne babetî yanî. Ev xwe yanî vêt em yanî tirsiş gazdêt genca ewî tir evê vêt piştguhê xwe ve pavijin. Tiştekî gelek Asayî wergirê. Gelek asayî wergire çiko jiyan Pêşkeftina jiyanê û pêdawîstiyê mirovî gelek gelek bi leza bi rê ve çitin yanî. Yanî daxwaziyê min û yê te çi re bi dîmayek nayên. Ev rokê min daxwaziyek kayê subahî tiştekî nîtir hat. Ev tiştekî gelek gelek suruştî ye. Û ew mujtemeyê min jî rexne tê de nebin, gazde tê de nebin, fişar tê de nebitin ew komelgehe pêş nakevitin. Eva dîtir ye dibêjin boçî tu nabêjî yanî ew gencê Mal ve rînştî û ser Facebookê û pitiriya demê xwe bi hindê ve dibete her çende karekî xirab e jî bes tu bû nabêjî ku ev egerê xweşbûna jiyana wî ye yanî heger heger jiyana wî bi sanehî bi rê ve neçûba ew neçû da mecbûr bitin çi bi xwe tin şolekî tir geriyêtin ya divê bikarînana Facebookê û înternetê ev hemî pare ye. Tu muhtacî meselen karta ya înternetê, tu muhtacî yanî gelek mustelzematê dîtirî ku tu bişêyî meselen vê teknolojiya hanê bi kar bînî. Ya heke ev parê henê li ber destê te nebî tu neşê bikey. Baş. Em bê ser te îşaret bi tiştekî kir em ji bîr nekin ji ber ku demê me jî berev dimahî kirî çi dixelet bikarînana vê teknolojiya û hinde xwe pê ve wekî dibêjin mijîlê dikin gencêt me û wextê xwe pê ve bi taybetî jî xwîndkar ku berev ezmûna diçin her dîsa Neşên xwe ji vê teknolojî dûr bikin. Babetê ku wekî dibêjin xelepkarînana wê bîye encamê têkdana yan hindek kêşe jî çêbîne te îşaret bi heta kêşeka mezin kir ku kuştin jî çêbîye. Ev e çawa ev yanî kêşa wisa mezin bîye? Yanî Tu zanî çawa ye? Gencê nûke tu tu mesela bijî tiştekî baş e yanî tiştekî xweşguzeranî ye 24 saet yan jî wextê xwe hemî biborînî bila ne 24 saet bijîn 12 saet yan jî kêmtir bes wextekî pitir wextê xwe yê jiyana xwe hemî internetê ve biborînî tu ser encam jî derdikevitin bi xelet bi kar înan û bi te encamê bi te têkdana malekê yan jî têkdana mala xwe bi xwe yan jiyana xwe bi xwe yanî eger kêşe çêbî ev e jiyana wî jî têk çû. Min zanî min negotiye yanî tu heker demekê zêde ev ev diyarda hey ser ser internetê wekî kayselan behs kî tiştekê baş in. Min negotî tiştekê baş e. Min gotî çêdibî di jiyana wî û pêdawîstiyê di jiyana wî an wez'ê wî yê aborî xweş bê de xweş bîye ji ber hindê yanî ew boyît boyît qetiyêtin. Heker nebû neqetiya ba mecbûr bû da çitin bi xwe karekî tir ketin. Mesela hatina teknolojiyê Yanî wekî her tiştê dîtir ku hatine di nav mujtemeyê me de kak Reqîbî gotî yanî çi derge nequtayne hema bi serîhiyet hatîn hatiye di nav me de tefrek di nav mujtemeyê me de dirust bûy evê me vêt nevêtin yanî dê silbiyatê di xwe jî hebin. Çunku her tiştekê tu vî qelemî bi xirabî bi kar bînî dê xirabiyê di xwe hebin dê kartêkirinê di xwe hebin ser komelgehê me. Yanî tu vê tiştekê dîr neban dane tiştekê yanî siruştî ye çunku Ta raddekî çiku ev teknolojiya hindê bi lez ya gehiştiye me îhtîmal e we'ya me yanî li gel vê ewê tir hişta nêzîkî yek nebûye nebûye yanî cod nebûye. Ji ber vê çendê erk li ser milê min û te û dezgahê ragihandinê û rêxrawên civakê sivîl û yanî hemî takekî mujtemeyî herekî bi rêka xwe Rewşenbîriya bikarînana teknolojiyê belave biketin. Bo hindê ev we'ya henê bikar bêtin çiku ev e destkeftiyekî gelek gelek mezin e bo me heger em bi şêwazekî siruştî û yê yê dirist em bikar bînin em dişên mifayekî gelek gelek baş jê bînîn. Bo nimûne meselen xwînkareke ev roke pêtivî bijîn behsekê ye. Yan yan heta heta di sistemê xwe yê xwendinê de di barê meselen fîzyayê de an kîmyayê de an her mecalekê hîtir de ew çêtin îstîfade gelek gelek mezin jê biketin yanî ji înternetê îstîfade jê biket bi hindê xwe şiyanê xwe yê zanistî. zêdetir lê biket û baştir lê biketin şîna bo nimûne bite egerê hindê xwedê neketin duberekiyekê di nav xêzanekê de dirust biketin meşakilê di mezin jê dirust bibin. Evê erkê her kesekê yanî xwe xwe bi xemxorê vî welatî dizanitin çiku pêlekê ya bi ser me de hatî û em vê karînana vê teknolojiya bixîne ser rê rêya rast ya dirist û hindê em hemî îstîfadeyê jê bikin. Zor baş e kak Reqîb deqekê di me mayî vica ke tu me behs bikî pirika karê xwe hîn çawa van genca hişyar kin yan jî her te komêtek dî hebe tu behs kî. Carê em me vêrê de dan li gelek behsê genca kir bîtin me silbî behs kir wisa diyar e. Bes gencî ten jî ke yanî ne hema ew enê Tenê heta nîv şev ser Facebookî û em wê hesabê bikin jî wê gavkê teknolojiyayê xirab kar tîne ne. Geleka peywendiyê me kirî wekû rêkxiraw û gelek hevalên me bi xwe jî ew in yê ku dahênan teknolojiyayê de kirî wekû wekû Kurd. Bi nimûne yê teyn bernama dirist kenî he bernamê dirist in kene Kurdî. Û heta ku bijîm kena badînî bi xwe jî. Belê. Yê ten jî sayîta dirist dikin û xizmeta xizmeta deverê hemiyê jî dikin. Yê ten jî hêşta tişt baştir jî yanî mesela fêrbûn nav teknolojiyayê de vêtiya berdewam bîtin. Ev ew in yê fêrbûnê yê fêr bin û xelkî jî fêr dikin. Ev van henê yanî van van gencî tenê rêz vê hebî lê bête girtin. Ev bernamê me yani projê me çûyî ye alîkariya fermangehê me kirî û gel rêxirawa poda me tiştekê tiştekê wisa îna gorê de an ew biraderê hatine nav kor û semînar û workshopê me de ku Kak Zekî jî amaje pê kirî ew jî yek ji wan bûye me ku mamosta beşdar bûye. Tiştekî wisa me îne ku em bişên Naveroka kurdî di nav înternetê de zêde keyn yan jî nav teknolojiyayê de heta bername jî bişim keyn ew. Dîsa me kêşeya hey mesela nivêsînê jî de yanî em diçin ew nivêsîn lê îngilîzî nivêsî îngilîzî binvêsî an kurdî binvêsî an erebî binvêsî wextê tu be erebî dê bi latînî nivêsî an dê pîtên erebî nivêsî wextê tu pîtên erebî nivêsî dê kîş Kê nivêsî dîsa de ye fonta ev henê hemî kêşene ev hevalet em bêjin ku te gencit heta hendek ji wana ew in hewa bi şev û nîv şev ihtimala nenivin yê vî karî dikin ku evê teknolojiyayê bo bo xelkê xwe bi sanahîtir lê bikin. Belê. Bibûre dema ê me bi demahî kat li vê rê spasiya hewa dikim bo amadebûna we û dest xweş bo wan zanyariyên we pêşkêşî me û bînerên hêja kirî. Spas. Spas bo te jî. Spas bo Badîna Sad jî. Zor spas. Bele bînaran li vê zor spas bû her du mêvanên me berêz Zekî Remezan Salih berpirsê Navenda Dûk ya Mekteba Rêxrawên Demokratî her wiha berêz Reqîb Mehmûd Serokê Rêxrawa Nûtir bû Teknolojiya û Vekolînan. Zor spas bû wan bînerên beşdarî digel me kirî bû hewayên hêja jî ku li ber şaşerê niştine û her wiha zor spas bû pêşengeha Kişmîr ya dabînkirina cil û bergê min wek pêşkêşkara bernameyê Îvara Badînan. Bi xatira we û Xwedê digel hewa bit heta heftê datî.